Peşan bime em ê întihar ken em ê çi bikin? Wextê dewlet hal me bike ba em ê çi bikin? Çima me ba ne hudûd e ne çi gümrük e em du cigan bi xwe tînin sê cigan tînin du kîlo çi. Sê kîlo 5 kîlo şekir tînin duya me distînin siyan ji dena me. A Xwedê derdê me ew me ew e. Şimdi millet ya milleti me hema birer birer milleti azmiş azmiş de tu çuar çune. Mesela ko hadine ki 150 bu ko millet naşke düşten. Pişti bu 105 milyar kuni o zaman millet no edip millet hamide ro asiten. Zaten gelir millet işi cüleme ki gevare çeli Seven kopya hadi kopya ki se ekoni se milyar millet çıkıyor ki millet ama millet ama birer birer ama milleti azmiş ki çu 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 düşün. Xwedê banga me ew e. Heke her şetî berî bîtin jiyara me sevîlî ye. Ez vê yaşî ez 73 salî me. Vê 73 salî ez mesela yê têm da jiyara xwe bi ser vê qopiyî dikim. Heke kere milyar û nîv kere kema bikete 500 jî bikete 700 jî Wallahî me pêşî bîna me neşê. Girina polê ser me bandorê gele mezin e. Ev miletê me, cemaetê me, ev dim dim bajarê me hemî ser ve tişkê ye, ser vî şûlî ye. Ev dibêje em ê polêkî 3 milyar, kî milyar û nîv. Bes ewil 50 milyon bî, 15 milyon bî. Kirin 50, ji 50 ya kirin 150, ev nuh dibêjin em ê kî 3 milyar. Ê ev însanê hemî çi kine? Hemî xwe tişt dikin. Xwe malbatê xwe zarokên xwe tişt dikin çi şûl nîne, milê me tirka çi şûl nîne.